Xortê Kurd im, pir hunermend im. Kurdistan lê perîşan nebe. Perîşan, perîşan, perîşan im, perîşan. Ay ev ez dibêjim ji gotin nade gotin. Bira ev bira ev bibe wek ew wek sîmbola dilovan. Bîna me bi rûmet e, pir pîroz û bi qîmet e, lê dilê me Bi hesret e evîn jiyan ji bo welat e. Şev û roj geriyam yar nexuya bû. Çûm ser û barî av cikiya bû. Çûme civanî êl reviya bû. Ketim serê çê rê heziya bû. Ez çûme pirsî ji kalekî kund. Min got hinda bû yara serbilind. Got bi şev here bi çira û find. Ne yarê xwînxar tev ketine gund. Daxwaza min ew e kî yekem bira welatê me ava be. Ew ew daxwaziya her her kurdî ye. Yek ji kesên ku di qada stran û muzîka kurdî de xwedî ket, berhem, gotin û nêrînên dewlemend e, hunermendê navdar Mamosta Dilovan Baso ye. Dengê wî bi peyv û awazên xweş salên dirêj e ku ji hêlekê samanên folklorîk û ji hêla din jî girêdana bi doza Kurdistanê re radixe ber çavên me. Ez xortekî ciwan bûm. Dilşad û bextewar bûm ji derdê yarê ez kal bûm bidine min bila min ez xortekî ciwan bûm Dilşad û bextewar bûm ji derdê yarê ez kal bûm bidine min gula min Bihirîn sal û zeman dilê min derya xeman Bendewar im roj û şevan bidine min gula min Bihirîn sal û zeman Dilê min derya xeman Bendewar im roj û şevan Bidine min yara min. Mamosta Dilovan xwedî pêşîneyeke dewlemend di kar û xebatên hunerî de ye. Heza wî li ser hînbûna lêxistina amûrên muzîkê dikir ku bav û bira û kesên din jî hevkariya wî bikin. Tevî jiyana dûr ji welat lê mamosta Dilovan bi hez û mêvanperweriyek kurdewarî vê carê bû mêvanê bernameya navdarên kurd û li ser çend aliyên jiyana xwe ji me re axivî. Ez ê bigerim perîşan ku te bibînim. Ez ê bigerim perîşan ku te bibînim. Perîşan, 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 keça kurd perîşan, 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 perîşan. Kanê ye navnîşan. Ez 1953 ya yekê Tebaxê ji dayik bûme bajarê Êrîvanê. Pêncî neha çûme mekteba ya deh saliya deh salî. Min temam kiriye sala 1970. Pey re şûme kolêca kolêca kolêcê min berdewam kir. 1964 de min dest dest bi muzîkê kir. Muzîk dest pê gîtarê bi pêşê gîtarê da û pey re jê di 67 bavê min ê rehmetî min re ûd kirî. Ûd. Êdî bi ûdê ve êdî ez ketim nav ser sehnê derketim ser piştî çar sal 68 de çar sal ez bûm ew û 68 de ez êdî cara yekem Êrîvan de nayê bîra min 60 saliya Casimê Celîl bû ya Heciyê Cindî bû ez yekem car 68 payîzê payîzê derketim ez ser sehnê. Lê 60 neha 60 neha dû her kes zane ez li Moskvayê me em li Moskvayê delegasyonê me ji Êrîvanê yê Gurcistanê heta ji Kazaxistanê em me Moskvayê de Newroza Kurdî kir 60 neha. Wê demê ez derketim ser sahnê donzdeh miletên cîhanê ew jî bi me re pîrozbayî kirin. Min jî tev çend grûpên ereb a yek jî ev faris a min jî min alîkarî bûn yanî ûd. Xwendevan bûn ne profesyonel bûn xwendevan bûn min jî wan re alîkarî kir wek ûdê min stranê wan wan jî distra. Ew destpêka 68 destpêka Êrîvanê dibû lê aha em bêjin navnetewî de ez 69 de min dest bi Newrozê de min dest bi. Pişt re tu zewicî? Pişt re ez çûme çûme eskerî çûme çûme eskerî sê sala min eskerî kir li eskerî de jî min dîsa min muzîkê min mijûliya xwe muzîkê tanî wira grûpek hebû grûpa eskerî me wira du sal du sal zêdetir me min wira de jî berdewam kir min gîtar lê dixist û kilam digot. Pey re ez hatim pey eskerî de heftê şeşe ez zewicîm. Heftê şeşe ez resmî zewicîm. Pey re çar zarokê min çêbûn. Belê tu bi kê re zewicî? Ez zewicim Nîgara Husên ji Legezê. Malbetekî ya giran, zane, malbetekî ya qedir qîmetê wan hene û nav nav miletê me de kifşin xwişk birê wî xwişkê xwişkê wê a însane zane bûn îşxane îşan li ser xebatekî bilind bûn. Ez em zewicîn çar zarokê me çêbûn du qîz du kur. Pê re min Navê wan? Her zarê wan Zînê Nûrê keç bûn, Fêrîk û Reşo jî Reşîd bû. Navê bavê min Reşîd e, min navê bavê xwe kir. Milet dibêje Reşo. Îja min ji wan her da, her da pey rêça min, min wan bire muzîkşûlê bi taybetî min min digot bire bibin akademîkekî mezin. Min min rê da pêşa wan, min destê wan digirt bi salan min dibir muzîkşûlê tanî. Îro jî her cî gihîştine astekî bilind, bi taybetî Nûre gihîştiye astekî gelek bilind. Belê, mamoste Dilovan, tu di malbateke çawa de hatiye dinyayê? Tu zanî malbata me malbatekî giran bû wê demê, em ji Êrîvanê bûn rast e, lê malbata me ça giran em wisa dibêjin, yanî giran yanî neferê me pir bûn, yanî nêzîkî wisa demek hat heta 26 kes bûn em. Yanî ew qazana mezin xwarin dihate çêkirinê, pîrka min e remetî, diya min zanî. Lê xweş bû kek şer zanî em bal hev bûn. Ne ne sa dinya sa têre tijî bû lê bes em bê derd bûn zanî yanî sa hizkirinek hebû ev cînarê me gunda mervî me em bajar bûn mervî me gunda mala me wek hotelek bû bi şeref baweriya te hebe wek hotelek kê gunda dihat gelek kes ji mala me de ew bûn zanî perwerda Perwerda xwendinê jî dihatin de gund tene bû dihatin bajarê mala me de wek hot diman sê sal çar sal wisa diçûn xwendina xwe dikin diçûn diçûn ser karê xwe yanî dixwazim bêjim mala me wek ewek bû bi saya serê kalkê min bavê min ê rehmetî min ev çar apê min tifaqek hebû dem mal bûn carana ew jî dibûn zanî her giş zewicî zarok marok em giş tê de diman zanî yanî paşê salê dî 60 50, 64, 65 êdî hêdî hêdî cihêbûn çêbûn. Apê min çû, paşê em çûn, paşê apê min din yê hev bela bûn zanî. Tenê ma apê min ê rehmetê vê vê axirê çû rehmetê li Rûsyayê. Ew tev kalkê min ma, kalkê min jî 94 sal emir kir yanî. Ista jî birê wê apê Osê ew jî binê bina 50 metre dûrê me sed metre dûrê me dijîtin. Ew jî xwe şeş kur, sê qîz, kalkê min jî pênc kur, di qîz. Nevî, nevî çirk zanî 93 sal apê Osê jiyan kir, 94 sal jî kalkê min. Dikim kalkê min birê xwe Osê, Paso Osê, Şîrê, Şîrê, Şîro dayika wan û. Seyrana xwişk, Şeşmeyê. Tên ku erez derbas bin, derbasî wê demê Ermenistan tune bû. Ermenistan zato baş çêbûye. Saya serê komûnîsta çêbû. Rûsya ne tenê Ermenistan, Gurcistan ev 15 repûblîk bi saya serê sosyalîst sîstemê çêbû. Ew ku radyo, ew çiqa îmkanên baş, ew saya serê sosyalîst sîstema û bi Rûsa. Yanî ez wî çima dibêjim? Dibêjim wekî a temaşevanê me, guhdarvanê me bizanbin ku carana dibêjin bi şaşî dibêjin em em çûne Ermenistanê. Wê demê Ermenistan jî tune bû. Gurcistan jî tune bû. Em hemû bin bin destê çar Rûs Rûsa bûn. Ku derbas dibin tên ber çemê Erez, kalkê min birê xwe, diya xwe, xwişka xwe biçûk. Şev, şev tên çimkî roj xwe vedişêrin ku şev bin derbas bin esker nebîne. Tên Wê di wê rojê jî av hinek pir zêde bûye. Ku tên derbas dibin nav avê de. Issa çêdibe nizam ça dibe keçik pişta diya xwe de girêdayî bûye. Dişimite. Ça dibe av da dişimite û av keçik dibe zanî. Kengî av keçik dibe diya wê diya wê yanî diya kalkê min dike qîrîn. Kengî dike qîrîn kalkê min jî wê demê dî 18 salî bûye. 18, 19, 18 salî herê. Devê dayika xwe digire dibêje dayê dibêje esker wê ne wê me jî bikije nav avê de zad. Û sev keçik jî sa avê sa sa û ne tenê ew keçik keçik yanî em bijin xwişka kalkê min gelek kes gelek ew tragediyê wê demê gelek çemê Erez gelek sa xeniqîne sa her yek bi curekê. Kalkê min hincî şervan min Şervanekî Cangîr Axa bûye kîjan ku hember hember wê demê Osmaniyê de kengê ha êrîşî ser Rûsya kiribûn Ermenistanê kiribûn ev qetlîamê kalkê me wê demê yanî hember dewleta Tirka ev kiriye yanî şer kirine. Wek bûkeke rû bi xêlî. Kesk û sorzer xemla te ye. Zar şîrînî, nazik têlî. Qaş û kember bejna te ye. Hafa dewra tu sekinî. Wa tu dibî azad, serbest. Hozan vana bi sazên xwe ji bo te distrên hezar helbest. Bi dil û can ez soz didim, ti car ti car te ber nadim. Heta roj û dinya hebe, emrê min pêşkêşa te be. Şêş çara min dest pê muzîkê yanî gîtarê jî kir şêş çara. Birê min ê Remedê Dawîtê birê min anî ji cînarê me Ermeniyê cînarê me. Gîtar min dest pê kir pê gîtarê paşê ez bengî bûm ser muzîkê yanî. Bavê min jî dengbêj bû lê bavê min dengbêjî ew tiştekî din lê min ez ez amûr amûr min hez dikir. Min dixwest tiştekî nûjenî bikime nav çanda me. Min dixwest tiştekî ha Em hinek tişta biguherin zanî ev jiyana me. Lema jî şêş çare de dest pê bû, destpêka înstrûmentê ku min dest pê kir yanî. Gulî zer ey gulî zer Me xwe lama gulîya zer Gulî zer ey gulî zer Me xwe lama gulîya zer Çavêm xala gerdenê Bedewê gula denê Sûret sorê henarê Sûret sorê henarê. Kengê birê min î Rehmetî şêş çar e ez jî di 11 salî bûm gîtar anî ez hê çiqa mezin dibûm haka bengî dibû gîtar anî Kek şer bawer bike ez deh saet mektebê jî min baş dixwend. Ez çav mektebê dihatim min dersê xwe dikir û ez ratim ser jorê yani ser ser çatî min gîtar dixist xwe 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 hîn dibûm. Ez xwe xwe hîn bûm. Melodî an jî ew wek dibêjin awazên ku ketin dilê te yên muzîka kurdî bûn an yên muzîka biyanî bûn? Na, pêşê ya derve bûn. Peşê ya em bêjin Fransî ew Enrico Macias e. Hema ew Enrico Macias me re wek mamoste bû zanî. Ew stranekî wê hejê O gîtaxe gîtaxe ê me diwa. Ew min na ew min ez perçekî biçûk za zêde nizanim. Ewa ez min kir destpêk ûra û paşê hêdî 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 stranê me min Govendê stranê ew paşê jî êdî rast e em bijim radyo jî êdî. Eva eva Ermeniyên Ermeniyên ku cingûşê lê dixistin ew dikin mesela eva Aram, eva Yêrvand, eva wira Hagopek hebû, Hagopekî din mêrê mezin bû ne Hagopekî genç ev na. Vana jî êdî alê Kurdî da. Îca cingûş ja min jî ez jî bûme mereqê min got ez ça bikim wekî ev cingûş bikeve nav nav miletê me. Ew temam ew Ermenî ne ez jî Kurdê Êzîdî me ez bire bikeve nav me de. Û min jî Ez ketime ewê min dê paşê dê kalkê min heta du du di gîtara min jî şikênan. Zanî kêfa wan nedihat, kêfa kalkê min nedihat heke ez bime hunermend. Yanî biçûk didîtin yanî te zanî. Du gîtar ewî dişkênan birê min ê Remedî û apê min ê Ferman. Diçûn gîtar min re dîsa danîn. Paşê bavê min ê Remedî dît heke ez na ez bernadim yanî ez hin xwendina xwe baş dixwînim hin jî ez înstrûment bernabidim çû min re ûd kirî. Radyo bûbû wek Cîkî a ku hestê xwe tê de derxî zanî ev stranbêj. Rewşa kurda çawa bû? Kurd xwediyê çi mafa bûn? Wele kek Şercan belî ye yanî ez ne ku ez bêjim hûn zanin mesela wê çaxê dema akademîkên me bû dema profesorên me bû ji Erebê Şemo bigirim Haciyê Cindî Qanatê Kurdo Emînê Evdal Diçû ha û wisa nifş nifş ez êdî naxwazim gelek kes hene kîjan ku ha xizmetekî mezin dane vî gelê me zanî. Radyo vebû vebû 50 50 akademî akademî de ewa beşa kurdî hebû Riya Teze vebû zado pêş pêşê de Riya Teze wira Mîroyê Esed wira em bijim gelek kes Emerîk bû. Nava ez weke nan ev tîtal dewrêşan bû. Memoyê Memoyê me Têka Paşê Fêrîkê û nivîskarê me Fêrîkê Ûsiv, Mîkaîlê Reşîd, Şikoyê Hesen û yê din yê din gelek gêsa nav û deng kîjan ku a îşxanên me îşxanê hevlingê min kîjan ku al Evek dan radyoyê de ew ê Xelîl Muradov, Casimê Celîl, hemî Casimê Celîl min nava ez dixwazim gelek nav hene zanî. Cara yekin ku ez stranê xwe min stranê xwe got ew stranê Silêman bû. Gotinê Fêrîkê Ûsiv e, Fêrîkê Ûsiv rehmetî. Lawkê min çûbû xwendkar ber bi gundê me nayê. Ez ê hildim ji bo xatira defter kaxez û qelem. Heylo silo Sileyman were mala min mêvan. Sozê min î dil û can ji te re bibe navnîşan. Sozê min î dil û can ji te re bibe navnîşan. Babê Dilovan dengbêjê navdar û hostayê stranên dîwanî ku xwedî naverokek dewlemend û peyamên civakî-siyasî ne, Mamosta Reşîdê Baso tevî gelek hunermendên din sedan kilamên klasîk kirin malê arşîva Radyoya Êrîvanê. Wan salan heya roja îro Dengê Reşîdê Baso bi kubra xwe ya taybetî bala her kesî ber bi xwe ve dikişand. Ez bijim bavê min 61 62 dengê xwe da radyoyê. Yan 61 ya 62 ez nikarim sedî sed bijim. Piraniyê stranên mêraniyê digotin. Erê erê giş mêran bûn. 42 pêşê yekem ya peyeo. Ya peya kir ya bê muzîkek tenê ew bi muzîk e. 41ê din gişk bê muzîk in. Ew jî ez nexwazim nek ew bikim yanî îsa çêbû yekî pêra lê nedixist. Yanî Egîd bû gerekî Egîd lê xiste yanî lê nedixist. Çend cara ji bavê min ê rehmetê digot Egîd were Egîd can were min re lê xe. Min nexwast yan wadeyê wî tune bû nizam bavê min bê me lê ez jî spas spasiya xwe didime Egîdê rehmetê. Ez spasiya xwe didim hekî lê nexwe çimkî aha baştir e hê baştir çêbû zanî bê muzîk yanî dengê wê hê deng da yanî deng wê da û serbest xwe re got zanî. Dîwanxaneya babê te di warê dengbêjiyê de carna germ dibû li malê, dengbêj dihatine mala we? Belê, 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 belê. Kî dihatin? Pir car. Hema, hema wê demê dengbêjê wê demê min te re got, dengêjê, dengbêjê wê demê hin ji gunda, hin ji bajar, ew ê kes, kesên ku eleqadar, eleqdarê dengbêjî digotin, ew, ew hin mala me, mesela apê Efo, Efo ne Efo Esed. Hevalê bavê min bû. Emr da jî, sa jî hevalê bavê min û gelek jî kengî ez ez hilditê bîra min ez kengî min êdî dest pê kir muzîkê issa şa dibû, issa şa dibû. Digote digot Reşîd digot Reşîd eva eva jî keremeke ekî dilivan lawê te dest pê ew ê kir tiştekî nûjenî ye. Yanî keremek ew jî digot wana digot kerema Xwedê yekî. Parvana çend orkestrên din din jî min kar kir lê bi taybetî sala 84 a 84 a ev ev eva reklama me ye eva. Ev çi ye? Eva navê Parvana eva Rûsî hatiye lêkirinê. Yanî çi Parvana? Parvana ev golek heye li aliyê Gurcistanê seba navê wî golî bû. Îcar nizanim zanî dîroka wî Parvana jî Parvana zaten Gotinekî kurdî ye jî parvane yanî em bijin li gola Wanê jî zanî ew. Lê bes ermenî hildan bi sebê navê wî kirin ez eva endemên grûpa me bûn. Eva solîsta me yekem Susana Gevorkyan ew navê wî Susana Gevorkyan bû. Ya duda jî ez im Mikaîl Mamoyan wê çaxê Em ser famîlya Ermeniya bû, Mamoyan paşê min û birê min ê Remet me kir Dilovanî. Belê. Îca çi ye ewa te, êtîkêta te li wê derê çi ye? Çi nivîsandine li pêş pêşiya navê te? Mîkaîl, Mîkaîl. Beriya navê te, êtîkêta te çi nivîsandine? Solîst. Solîst. Yanî te jî dixwand. Belê, belê, belê. Yanî min te re got yekem ev keçik bû, vokalîsta me û hin hin dixwend, hin jî dilîst. Belê. Ew ê din kî ne? Ew ew paşê ez têm, ya du ez têm, hin pê re duet hene. Paşê tê hekî tê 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 pê tê dest bakin tê bidî hev kinê. Ev ê din jî giş muzîsyenê me ne. Yanî eva dewletê ava kir ji bo ku biratiya gela yanî internasyonal yanî navê komê jî pê kilam û reqasê cîhanê yanî. Wê demê de jî êdî zato afirandana min jî êdî dest pê bû. Ez diçûme televîzê, pêşiya wî zato ez diçûme televîzê grûpa me hebû. Ez, Şeroyê Pîr Qasim, Casimê Cerdo û Bondo Qasim birê Şeroyê Pîr me grûpek ava kir. Sala 1976 de em derketine daweta televîzê. 15 sal ez wira dawetên gelê me me Tilbîsî bi taybetî ez Tilbîsî bûm çimkî bajar bû milet xime xima milet bû wextekî gelek baş bû zanî ez wira min karê huneriya kurdî min wira dikir Êrîvanê jî Ermenistanê jî zêde ez nediçûme gunda daweta çi rast rast e nek alî aborî de Tilbîs Tilbîs baştir bû zanî rastî ya qedir qîmet hebû. Li Êrîvanê jî em derketine şeva, em bijin rojbûna şaîrên me, akademîkên me, profesorên me 70 salî, 55 salî. Mesela em bijin 75 saliya Erebê Şemo, 60 saliya Casimê Celîl, 70 saliya Heciyê Cindî, wira dihat 50 saliya Fêrîkê Ûsiv, wan û yê din jî nayê bîra min. Ez jî derketim, Aram jî derdiket, her yek grûpê xwe, yanî em herekî me grûpê wan hene. Em derdiketin me pîrozbayî dikir yanî tiştekî wisa. Pey re jî ez, Aslîka, ez, Zadina Şekir, Aslîka Qadir û Elîxanê Başik. Me wira jî dîsa û devşikî me hebû navê Sûrîk bû. Me wira jî êdî ew jî dîsa carana me em derketin şeva. Min dixwest hinek nûjenîkî hat fire nav gel de wek xwe yanî wek nêrîna dilovan min ew dikir zanî. Hinek min got gerekî hunermendê me baş nas bikin muzîka cînarê me cînarê me. Eger tu muzîka cînarê me tu baş nizanbî Tu tînî muzîka erebî tînî dikî nav xwe, farizî tînî dikî nav xwe, te tê ev kurdî ne, bes ne kurdî ye Yanî zanî. tu dibêje nasname û meydana muzîka kurdî, meqamatê wê Gerekî tu wan nas bikî, eger ya kurdî xweşik ortê de tu dexî der. Yanî bêjî ev farizî ye, ev yûnanî ye, ev bulgarî ye, eva gurcî ye, eva ermenî ye, eva erebî ye, bes eva jî kurdî ye. Yanî kurdî de rast e, tu bixwe zanî kek Şerjan, Muzîk wisa ye tu bixwazî nexwazî em teve me cînartî kiriye em hev re Bandorê li hev dike heye. weke hemû Lê bes tu dike. gerekî çiqat dikarî mînîmal çiqat dikarî hinek biqetînî. Zanî yanî muzîka kurdî tê de wek gulek derxî yanî bêjî rîtmê me em zanin hekî bi taybetî rîtmê me du du çar e yanî govendê me du du çar. Yanî tu gerekî ez nabêjim ser du du çar tim bisenî na rîtme biguhêzî tu dikarî Vals jî bikî, caz jî bikî, rock jî bikî her gelek rîtmê din dijî hene. 6 û 8 heye, 4 û 3 heye, 4 û 4 heye. Em dibêjin arabes ne bes bes tu bîr neke kî ereba jî gelek ereba jî ji me li dane yanî ji me li dane ew tiştekî sîntezekî xweş e ne xirab e. Lê bes zêde na. Gotina min çi ye yanî tu gerekî zêde nekî Herî muzîka erebekî bînî bikî nav kurdî tu bêjî za tu em çima aciz dibin em dibêjin tirka, ermeniya, azeriya, ereba muzîka me hilda ne perçe em aciz dibin ne ê ew jî aciz dibin. Hey felek ax zalim felek Hate xwarê dîsa seyrek Ji çiyayê Kurdistanê Ax bêrîvan bû ew seyrek Ji çiyayê Kurdistanê Dîsa serdeşt wekî melek Hey felekê xayîn felek Heyfa çavên reş û belek. Wek kesekî şareza di karê hunerê de, nasnameya muzîka kurdî ya orjînal ya otantîk niha li kîjan perça Kurdistanê, li kîjan herêma baştir hatiye parastin? Tu zanî Kî derê, kî derê ez bi min kî derê hinek ji bajara hinek ji metropola dûr in. Mesela em bijim yê Hakarî, aliyê Hakarî, aliyê aliyê Geber, Geberê Hakarî, aliyê Cizîrê wan de yê ku nav nav çiyayî cayî de ne. Nav çiya de ne. Li wira de ew payîzok hene, nizam çi hene, nizam. Ev wan çiqa xweş mane. Zanî ay tu binêrî jina 80 salî jî û zarokekî 7 salî jî çi xweş wan strana distrê. Zanî yanî Na issa jî Hewraman e. Te te muzîka Hewraman a dinêrî ew qirka qirkekî wan heye ne. Tu dibînî ke ew otantîk ew orîgînal mane hê mane de naxwaze winda ke. Tê Almanya jiyan dike eger Almanî jî bistê wê dîsa qirka Hewramanî distrê zanî balkêş e. Belê lê lê di nava de hunera dengbêjiyê de jî ku li herêma we jî bihêz e. Hunera dengbêjî mesela tu zanî ez ne ku ez dibêjim Serhat, Serhat, Serhat. Herêma Serhedê. Herêma Serhedê ewa kaniya û ewa vulkana dengbêjê ye wira. Çima çimkî li wir rast e hin ew paşê îslametî, paşê îslametî dereng, der îslametî dereng vê axirê ev kir. Lê berê Serhat çayî bû zêde kultura xelqê nedihat nediket hema ew nav wan ça û banya de wana Xwe re huner ava dikirin, qewimandin çêdibûn, em ne çi çi di. Hemû tişt sirûştî bû, Be sirûştî bû. Çi didîtin wî jî tanîn ser ziman, çi didîtin tanîn ser ziman. Lê deştê yanî bal min zanî çend e kek Şercan. Mirovê çayî û mirovê deştê. Deştê de kar, baxçe, em dibêjin aborî, pere. Lê ça de zivistan heft meh, şeş meh, heşt meh berfê de, nav sirma, serma de. Însan mal de kengê rûdine dixuliqîne zanî xwendina xwe jî, muzîk jî, avakirina çandê jî her tiştê wî hê pêşket raşt e vira aborî de aliyê ekonomî de vira zengîn dibe lê aliyê huner û çand û aliyê edebiyat Çayî ew nerîna min e. Her kes gelekî aliyê xwe de zanî yanî xebatekî mezin, xebatekî ji bo karê nelewtîne muzîka me, çanda me. Karekî ha em em çepika lê xin em bijin rastî jî tiştekî ha min ne ku ne ku tiştê ji vir tiştekî bide ser ji vir tiştekî bîne bal hev yanî ew wana tirê kek şer wana tirê em jî fehm nakin em jî nizanin ew ji kî derê tê. Birayê min Ez şexsê xwe bijim, em zanin melodiyê ne min got em melodiyê cînarê me min gelek zarokê xwe guhdar dike. Em zanin ev ev renga, ev tîpa, ev stîla, ev rîtma ji kîjan miletî ye. Yanî her miletek rîtmeke wan ber bi Rojhilata Navîn de. Lewma dijin neyê xapandinê yanî hinek hinek zane bin. Temam tu dixwazî bes ne nebije strana min, min ava kir, min çêkir, min ev kir. Birayê min ne Hemû tişt yanî bi lêkolînê tê ber çawa. Dibêjin hunera Ku mirov bibe nava fikr û xiyala, ew huner mayende ye. Baş e, hunerê çi da te di jiyanê de? Kek Şercan, gelek dost û heval yekem. Gelek kes hevalê min in, hemû milet dan. Ez hema biçûk zû bêjim heke ez hê bîra min neçe. Niha jî ez vir im li Antwerpen vir, Belçîka. Koroyê Rûsa de ez diçim distirêm. Yanî huner min ber ez dîsa bernadim û tev xelqê min e, tev Rûsa, dostê min ê Rûs in. 42 kes in. Flaman tê de 80 sele Flaman in, yanî Ewropî ne. 15, 20, 30 sele jî ew ê ku Rûsî xeber din, yek jî ji wan ez. Û em koro de çima eger ez tim formê de bimînim, tim ez min deng û koro û ew harmonî nav min de be, zanî. Ez haq emrê min cêdî ne biçûk im, wes hinek kes hene zanî tiştek nadin, diçin donarekî de dixebitin yan cem fabrîke de yan înşaateke tên rojekê ca derdikevin xwe re lê dixin dibêjin ne ser hunermend û ser huner huner jî ewek mezin ew dikin. Kanya qesera Bav di palê da Çemê Nêrgizê Tev da sor dike. Çiqas jî astengî çêbin, çiqas jî çetnayî çêbin, bire Eger hê ew hêza hunerî nav wan de heye, xuliqandin, eger nûjen ji eger stranbêjî, eger dubare kirin, bire karê xwe bidimeşe lê ez gelek tewaqa min heye bire nelewtînin. Muzîka me, stranê me gelek lewtandine. Bire bire nebe erzan, bire muzîka kurdî erzan nîbe zanî. Nav xelkê de me re şerm e, me re ku muzîka me wisa wisa tiştekî erzan derkevî ding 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 û derkevî yanî. Bire hinek tê de cewherekî zanistê hebe, bire tê de kubrekî baş kurdî her milet jî ku guhdar bike bije rastî tiştek eger fehm neke jî bizanbekî Hind eger tragedî ye tragedî ye, eger şabûn e şabûn e, eger dîrok û em bêjin tebîet e, her tiştê de bibîne zanî. Çimkî em miletekî kevnar in kek Şercan, em miletekî kevnar in. Gerekî muzîka me jî em nekin sivik. Kevnartî bire tê de hebe. Bire tê de tragedîya gelek hebe. Demek wê xelk me fam bike em çima digrîn, çima dengbêjî dikin, çima diqîrin, çima nûjenî de dîsa Bingehekî ew ew tê de girî heye, girî. Çimkî em em halê me halê me ev e, ev e halê me ye. Yanî em nikarin em yanî bînin hinek hat me tenê dest lê ew destmal û govend ew jî lazim e. Bes ew cêwî heye, dawa de. Ax eman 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 Ti kulîlka dora çeman Were were keçê heyran Ax eman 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 Ti kulîlka dora çeman Were were keçê heyran. tewand li ber dijminan, li ber padîşahan, li ber sultanan. Nebûme yar û bûk ji bo serdestan. Ez im qada merdan, ez nabim wêran. Ji bo cengan. Di jiyana hunermendan de aliyê afirandkariyê xaneke girîng a rawestgeha jiyana wan tê hesibandin. Mamosta Dilovan dê vê rawestgeha jiyana xwe de heya roja îro kesekî serkeftî bûye. Ji hunermendên operayê kesên weke Perwîn Çakar bigire heya hunermendên navdar yên weke Eyşe Şan û Hozanê Şehîd Serhed, dengbêj û stranbêjên ciwan jî berhemên wî ji nû ve xwendine. Megrî megrî menûrîne Hesrê xwînê nebarîne Bese megrî menûrîne. Ez Kurdistanim bûka cîhanim Ciyê mêranî şêrê giranim Ez Kurdistanim bûka cîhanim Ciyê mêranî şêrê giranim Zimanê kurdî zimanê me ye, zimanê kurdî ew taca me ye, şîrîn û xweş e ber dilê me ye, nava dewran û ji esl û fesla em ê tim hebin hebûna me ye. Ji bo berhemên min êdî deh CD min çêdibe. Belê. Nav zûdirek wê derkeve ji kom muzîk wê derkeve. Navê nû çi ye CDya nû? Xemla Yarê. Belê. Xemla Yarê 11 stran tê de hene. Ez gelek kêfxweş bûm ku bikeve destê gel wê gelcî wê wê ese wê guhdar bike jî. Ew ê dinê jî hene yekem ev CD min çimkî Rûsyayê de kengê min kar dikir fîlarmoniya de me parvana ew parvana de min kar dikir wê demê CD zêde kes ev nedikir zanî bi taybetî ew jî ya me ya me kurda. Sîstema hikûmetê de CD belav kirin tune bû. Ew ew CD mezin hebûn. Qewan. Ew jî hezara yek ew gelek nav û deng yê yê xwe yê miletê xwe zanî. Yê xelkê zêde em nekin. Bes yê Ermenî Ermen Ermenistanê yê Gurcistanê Gurcistanê yê Rûsya Rûsyayê. Em jî plana çara pênce bûn. Zêde em tim me konsertê xwe yanî zindî bû. Her tiştê me zindî. Heta radyo jî me diçû her tişt zindî bû. Me qeyd kirin ji nan wek nanî ne sed carî 20 carî tên stranek dubare dikin bi dengê dêtone dêtone heta rast dikin heke bi teknîkê şaş û paşoyê gelek a. Zanî naxwazim nava bidim. Şaş û paşoyê wan rast dikin paşê tê cotê de îca dibêje binê ez te re hinek tiştê din bijim. Gelek kesên me min wana re aranje kir, min wan re alîkarî kir. Ez seba xwe dibêjim. Te awaz danê, Awaz danê, min harmonî kir hene û re harmoniyê bijim bijim mesela strana de hinek strana de min harmonî da wan min eleqa wî mêrikî ji di wan tiştana tune bû. Ji dengê gasê derket der bû dem zebû qet ne navê min, qet spasî min, qet tiştek ne. Ji xwe re kiribûn wek em bijim sîstema kolektîf. Birê min erê tamam dîsa kolektîf ez zato ez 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 jî dixwazim kolek Bes gerekî nava bidê nek xizmeta xelkê meriv bide pêş yanî eva kesa yan jî eger tu wî wî demê nabidî demekî din bije ay binê ev strana aranja wî harmoniya wî em bijim ewa wî filan kes alîkarî kir filan kes Yanî tu dixwazî li ser bê prensîbiyên hunerî ji hêla hindek kesên stranbêjan amator ve hindek şîreta bidê navê xwe bi navê xwe derdixin zanî bi keda xelkê bi keda hunermend evan evan. Ê tu fikir dikî wisa nav derkeve? Na, zanî zato belê ye, însanên zane bi texmîn dikin eger ne ya wî ye. Yanî eleqa wî wan tişta nîne yanî. Eva gişk stranê min yê min xwe not stranê min xwe ye bi xwe ye. Hemû CD'yê min min nivîs kiriye bira. Amedim Amed paytexta Medan Amedim Amed kela berxwedan Ji dema navenda kuçûk everan Min afirand bajar bi hezar salan. Gelek dixwazim wekî ez wek muzîsyen û helbestvan kîjan ku helbesta lê kirine em bi hev re karek dikim. Ez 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 bi ez tev wan kar dikim. Ez hildidim gelek pirtûkên min hene vira jî Êrîvanê jî gelek hinek ez hildidim helbesta dixwînim ew helbestên kî ku rastî jî dikeve. Mejiyê min dikeve hestê min ez bi dil û can ez wana ser wan muzîkê diafirînim yanî lez nakevim hêdî hêdî zanî. Îca îca hinek tişt hene hinek tişt hene bê min ew ez gelek te got xwendin ne xwendina hind xwendin hin jî ez bi xwe kurmancî berê kurmanciya min sist bû. Êrîvanê bû. Lê bes saya hin dengbêja bavê min pê re wisa jî civaka me, dorberê me wisa jî naskirina min û kurdên Kurdistaniyê nodî da. Yanî bi rastî jî ewa nav 30 sal e hejekî hejekî zanistî û hejekî xwendinî hejekî ez min ez tim dixwazim nas bikim ewa gelê me. Stranên te gelek hene ku Ji ber naveroka wan a dewlemend zû ketin ser zarê xelkê û belav bûn. Yek ji wan Sîpan Sîpanê Xelatê. Ka behs bike te ew stran di kîjan hewayê de, di çi atmosferekê de Tu zanî eva stran hinek gotinê wî de rastî jî ez spas dikim ji Peyvancî, Peyvancî alîkarî jî kir. Me hevrasa ewe kir gotin. Peyvan Arjîn. Peyvan Arjîn. Ew Fikra wî stranê min amade kir zato Îqbal Hecîbî jî Îqbalê me jî ew jî aranja alîkarîkî dîsa ew kir û melodiya wî biçûk. Kê here axa te diwanê wê bibîne çayê Sîpanê cîwarê Sebend û Xecê. Xeml û rewşa Kurdistanê. Sîpan sîpanê xelatê. Bilind bûn çi qas li te tê. Stranbêj nayme meydan. Ez ti car xwe re najim ez stranbêj im. Ez çünkü dengê xwe zanim dengê min ez ez wek amatorî dengê xwe dikim. Baş ez muzîsyen im yanî ez muzîkê fam dikim ez lêkolînvan im ez çand û hunera kurdî û yê dinê ez dixwazim bînim hev hev biqetînim zanî kîjan e kurdî rastî nek rastî tamam em yê xelqê jî didin ev didin ev wan renga wan stîla baş eger tu derkevî ser sahnê cihekî ku miletên din jî bi taybetî ew dibînin ke ew kurd e Kerema xwe Giraniya wê hunerê wê mîrasê hunera kurdî bide ke mêrik fehm bike ke tu strana erebî stranekî farsî yan tirkî bînî bi deng bi gotinên kurdî ve bistrê yanî mêrik wê bişe ev ne kurdî ye. Gelek hunermendê me me hene her kes wextê xwe de çandek daniye zanî mesela. Yanî niha li vira tu dixwazî bêjî ku hinek hunermendên rojê dibine sebeb ku çanda guhdarkirinê Di nava civaka me de sewiya wê bê xwarê hatiye xwarê. Hatiye xwarê. Na ez dixwazim ji van stranên ew guhdarkirinê ne ku tu herî ser stranê bije mamoste hela hala hala mamoste em em bilîzin em bilîzin. Ê birayê min qurbana te me. Ce ce rûn ne 5 deqe 10 deqe jî guhdar ke yanî. Min gulek dî ew bi tenê di nav destê neyara bê par mabû ji evînê wek welîlka beyara ew bê kes bû bê xwedî bû li bin siya dîwara wek feqîra ber mizgefta. Li gor te prensîbên baş yên hunermendekî çi ne? Tu ji kê re dibêjî hunermend, ji kê re dibêjî stranbêj? Hene nav gelê me de hene. Rastî jî meriv nikare ev bike zanî yanî veşartî nîne yanî ked dane wek xwe wek qasî ewa xwe zanî yanî hunerekî kîjan ku şoreşgerî ye kîjan ku dengxweşî ye em bên ser deng. Zanî kek şerçaran hene stranbêj hene dixuliqînin ew huner. Huner mend yanî hunerek bimendînî yanî bînî pêşa me. Tê de mend bê. Mend bê. Ew jî em bêjin em bêjin nûjen e. Nûjenek çêkê. Gelek ku nûjentiya wî tune be ew gel sekiniye yanî pêşa wî gelî sekiniye. Eger ez tim Şakro, Reso, Reşîdê Baso, Efoyê Esed, Hesen Cizrawî, Mehmet Arif Cizrawî û Kawus Axa guhdar kim û ez wê çaxê ez ewa min çi ye tik tik kî yanî ez çi me. Di nava stranên we de, helbestên şairên me de, ew dîroka ku wan nivîsandine yên bi taybet Kurdên Ermenistanê, em tim navê Kurd û Kurdistan û Kurdayetiyê dibîsîn. Lê niha hindek komek peyda bûne dibêje Kurd Kurd in, Êzîdî jî Êzîdî ne. Ev tu çi dibêjî bo vê? Aha, aha, ev jî pirsekî baş zanî. Kek Şajan, ev jî kêmasîk e, rastî jî nezanî ye bi min. Nezanî ye, ne dînê xwe nas dikin pakî. Zanî, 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 tu zanî hinek kes dibî, ez hinek ew oldarên me gelek baş hene, ji, ji Iraqê ne, ji, ji Rojavayê ne, zanî, ji Rûsyayê jî hinek kêm. Rastî jî yê Rûsyayê hinek înformasyon gelek kêm û û re jî hinek em bijim çepên Ermeniya hinek jin ku ev dikin hinek hinek çend kesan ne pêş nava jî naxwazim bidin wana û re hinek tişta xwe re ew dikin zanî perê wan hene hinek ew wan hene û kurdîtî didin alîkî bi zanistî û bi dijminayî êzdîtî tînin pêş yanî êzdîtî temam êzdîtî êzdîxane yanî eger armancekî bêwelatî ye yanî welat nîne ew nîne yanî tu çi dixwazî yanî em bijim xwesteka te çi dîn dixwazî ser çawa ser ser tu dikarî temamiya cîhanê de jî dînê xwe biparêzî yanî Bes em çima Kurdistan dixwazin ew yekê ku bi zanistî. Alî etnîkî em hemû Kurd în. Bes ola yekê dikare Sunnî be, yek Zerdeştî be, yek Êzidî be. Hema Şengal bi xwe colana colana mirovahî ye yanî. Şengal bi xwe eger tu ji colana mirovahî tu dixwazî dûr kevî em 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 cî em me me wira bi zanistî me jê re kiriye Kurdistan. Me gotiye ew Cî Kurdistan. Me ne got ce Şincar yan jî Êzdîxan. Yanî sa çêbûye me dikiriye Kurdistan. Ê birayê min tu çima eger tu dibijî em dibijin Kurdistan ne ne ku em dibijin Misilmanistan yanî ne ne Îslamî ye. Kurdistan Îslam jî, Xrîstiyan jî, Yahûdî jî, Êzdî jî, Şêramî jî, Bûdî jî her kes dikane were cî xwe bigire yanî. Bes ya bingehî ya Êzdîtî ye yanî Êzdîtî were ava bûye. Daxwaza min ew e kî Yekem bira welatê me ava be. Ew ew daxwaziya her her kurdî ye. Ya di da dixwazim ku yanî seba hunermenda bira hunerekî aha layîqî vî gelî bê avakirinê. Dixwazim ku ez ez gelek aha kêfxweş bûme kî hûn hatine vira. Dibêje gotinek heye dibêje gav dikeve çerm dimîne, mirov dimire, nav dimîne. Zanî nav jî muhîm e. Zanî keda te, kirina te kî bê meydanê Tiştekî xweş e. Ew daxwazekî gelek mezin e, xweş e. Sewa hem sewa hunermendên me baş hene hunermendên me hene layîq in zanî ew ew jî layîqî. Xweştirîn bîranîna min ew zaroktiya min e. Yekşar can ew dengbêjê me yê berê. Mesela Şeroyê Biro min di cara Şero diçe çend cara Karapêt, Efoyê Esed tu hevalê bavê min bû. Ev apê Mizefer, apê Neço, apê Ordî radyo xeman stranbêjê radyoyê de Mecîtê Silêman, Şibliyê Şibliyê Çaçan, Egîtê Cimo, Xelîlê Evdile wana kîjan ku min wana re jî gelek cara min hev re lêxiste bi taybetî tev Xelîlê Xelîlê Evdile. Yanî îro giş çûne ser dilovaniya xwe tu zanî ew bingeha kurda heye. Eger veşartî bû yan jî mirî bû yan jî bêtonser bû bixwazî nexwazî Wek volkan wê derkeve zanî. Îro derket saye serê ra serok û hevalbendê wî ew kê ku rastê jî zindana Kemal Pîr û Mazlûm Dogan û Elî Dûnbîş û ya hevalên din û îro jî hevalên serê çiya ez navê wan yek yek nam em gişt zanin. Vana berxwedan dan sewa Kurdên Bakur, Kurdê Başûr, Kurdê Rojava, Rojava niha bine çi diqewime Rojava da. Eva çi ye? Eva nîşaniya azadî ye. Nîşana ez jî wek berê de min dixwest ku ev eva dikele, kele, dikele huner jî pê re gerekî bikele tu bidî layîqê, layîqê bibî layîqê gelê xwe hunerekî baş bidî van û saya serê we hûn jî me diparêzin gelek spas dikim. Gelo hereketa siyasî li Kurdistanê çi li Bakur û perçê din Çiqas jiyana te guherand di warê hunerî û civakî de? Tu zanî kek Şercan, ez hema zaroktî de ew Kurdistan de got, gotina Kurdistan bal me radyoya kurdî, rojnama kurdî, em kovaran kurdî, akademiya pemane beşa kurdî. Hema ew Kurdî me re yek nifşê yê bîna dilovan me re bûbû ew ek zanî Kurdistan Kurdistan Kurdî. Îja me biyografiya wî jî zanibû em çar perçe de ne lê me tu bawer dikî 80 70 de kengê fîlma Yilmez Güney ya Yol hate Ermenistanê me gudar kir. Yek bin ez ez me nizanbû ku Tirkiyeyê de xwe Kurd hene yanî Tirkiyeyê de 20 25 milyon Kurd hene zanî eva mer mer mera meraq bû ca me digot dilbinê Tirka çi asîmîle kirine vî miletî çi bêtonek dane lem çima dijin serok bêton bêtona terikî rakirine ser yanî demek em jî sosyalîst sîstem bûn serok jî ser vî fikrê bû em yanî em bi hev re zanî çar sala min mestir e serok û wisa jî heval me bendê me were û ji me mestir yanî xwesteka me yek bû yanî daxwaziya me yek bû heke em vî gelî gelê 50 milyon 40 milyon digotin 30 40 milyon tiştekî wan nîne tiştekî ji ez jî wê sîstemê de mezin min digot heylo heval Bira, çima yê Osêtîna, yê Dagistan, yê Çeçen û meçen kîjan ku tişte otonomiye. Çima ewana otonomiye wan heye qet eva 50 milyon çima tiştekî wan tune be. Me gelek wan pirsa jî me nav xwe da me safî dikin me dikin heyran kengî. Tamam radyo Baxdayê, radyo Tehranê, radyo Erîvan. Radyo tiştekî ne. Çimkî me zanibû wekî radyo ne ya me ye. Eva beşekî dane me da. Esa jî Tehranê. Esa jî Bexdayê. Lema jî Kurdistan, Kurdistan tim ji bo min kek Şercan, Kurdistan ne ku kelîma Kurdistan, axa Kurdistan meriv gerekî binere. Zanî yekî ew ax çêbe, dewletekî me hebe ku em jî bikaribin wek vê cîhanê yanî gelek eyb e însanetê re UNO da ew hemû hemû ew ê organîzasyon mirovayekî cîhanê de dimeşînin gelek ez şermî didime wan da hekî 40 50 milyon însan bê welat in zanî yanî. Min şaristana min dayka min bindest Kurdistana min koçberî sirgûn bû qedera min azadiya te serfiraziya min hey.